Li Zaxo proseya hilbijartinên giştî ji bo Parlemanê Iraqê dest pê kir ku li sinorê bajêrî 174,433 kesan mafê dengdanê heye û li 58 bingehan ku hatine dabeşkirin li ser 407 wîzgehan. Lê nekarkirina hin ji amîrên dengdanê dengder bêzar kirîne. Ev rûke jî prosa heta nûke ya berdewam e belê me gelek kêşe ev rûke prosa dengdanê de tên gelek medresa û li gelek bingehê dengdanê ku cîhazê wayê di rast heta nûke şûr nekire bû nimûne vel medresa jiyan bingehek heta nûke cîhazê wa ji kar keftiye û şûr nekiriye heta nûke mayê rastayî û em nizan ka heta çi dem dê mînit rawestayê ka dê çêbit çê nabit û her wesa gelek medresê dî jîn medresa Hîzil jî yek ji 745 cê re rawestayî û dengdarên dengderê li ber dergahê mayên rawestayî. Çavdêrên siyasî jî didine diyarkirin ku tirsa wan ji givaştina hind aliyan heye li ser xelkê bi zorî dengî pê bidin. Bes heta vê gavê şeklekê başê birêve çit. Mucad ayînde wê vetir de nizakadê tiştekê wisa rê ditane em pêvîne çi neyê te rîdan. Ew binge lê bes yek mehetayî diristayî karê xwe nekire. Teqrîben dorê saetekê ihtimale rawestabî. Ema ev mehetê dî hemî baş bîne, hemî şolit kir. Yani karê xwe diristayî kedbîn karî û her saet heft şol kiriye. Komisyon gîrobûna dengderan vedigerînit ji bo direng bersivdana Bexda li ser nekarkirina amîran vedigerînit. Heqet ev rûke em spêdê taban hatin saet heftê me dest pê kir. Bidayetê kadirê komisyonê ewlîka dengî did nîv saeta ewlîka piştî hingê heqê heyê xelkê asayî bê dengê xwe bid prose rengekî aramê birêve çit. Me hindek arîşê teknîkî hebîn rasî cîhazek tenê de çikî me 10 mehetayê heyîn mehetek ji wan me arîşe cîhazî de hebî ew jî ileh reqem bû me ji Bexda bêt heta Bexda hat û ew jî kete karî nûke hemî diristin û prose gelek başiyê birêve çit û bingehê me jî pêk tê tiş 4218 dengdera û tewsî dibin ser 10 meheta. Beşdariya xelkê carê saetê ewilî kanin rêja 5 salê teqrîbenê hatî heta van sê saetê ewilî ka. Hilbijartinên Parlemanê Iraqê êk ji hilbijartinên giring dihêne dîtin ji bo Kurdan ji ber ku dê nûneratiya Herêma Kurdistanê kin di nava Parlemanê Iraqê de. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.